100 salî zêdetir Kurda û Rûs va Ermeniya va şer kiriye. Bavê min kalkêm kalkêm kuştin, talan kirin, yanî em gişk nav vî şerî de bûn. Belakî derdekî bêderman hatiye serê me. Me erdê xwe nî 8000 sala me hinda kir. Heval eva welatê me ye. Cebraîl heye. 31 salê wextê bi şeş 31 32 salê ku serhildana Celaliya Agrî Araratê bû bi serokatiya Îhsan Nûrî Paşa î Îbrahîmê Hesikî serok eşîr wana Kurdistana Ararat êlan kirin. Tirka pê nikarbû. Îran hat ku komegê dîwana bela ke İsmail Xan Simko Şakaka pêşberî eskerê Îranê girtin, komegî dane Kurda ya Araratê, yanî pê nikarbû Tirka, Farsa pê nikarbûn. Îca Stalin pirkaz da eskerê Ûris bombebaran wî çaxê bavê min jî nav wî şerê de bû. Meta min ji gule lê ket, şêr de bû. Îca topbaran kirin, bela bela kirin ew Kurdistana Araratê. Gor nêrîna min yekemîn sedemê hêçkirina Kurdistana Sor girêdayî têkiliyê Rûsya û Tirkiyeyê. Wî wextî Kurdistana Kafkazê jî Stalin da yoxkirinê. Çima? Atatürk dostê Bolşevîka bû. Gotin ku eva Kurdistana we yê vê derê sor we çêkiriye, ewa tesirê de ser Kurdê Îranê, ser Kurdê Tirkiyeyê, ewna hero serhildanê dikin. Kurdistana sor ku xeyal be, bütün Kurdistan xeyal e. Ew ta ke dijmin dikare wan giliya bêje. Erd, welat tu wextî nabe xeyal.